Dem baş bînerên hêja. Hûn bi xêr hatin bernama Şîv û Huner. Ez Şêf Heval û îro me şîva hunermendekî amade kiriye. Andî were buhare gulê were Kaliya xeyda navdare canê were Andî were buhare gulê were Kaliya xeyda navdare canê were Dilê me evîndara her du bi hev re Dilkê me evîndare her du bi hev re Dilê me evîndare her du bi hev re Dilê me evîndare her du bi hev re. Noşî can bi. Gelek spas. Fermo. Al gelek spas. Sax bûyî. Destê te sax be ser vê xwarina xweş. Spas. Spas. Bi rastî gelekî xweş e heval destê te sax be. Ev navê vê xwarinê çi ye? Çawa tê çêkirin? Navê vê xwarinê jê re dibêjin curry masala. Ev xwarin bêtir li welatê Hindistanê li Asyan bêtir tê çêkirin. Bi taybet li Hindistanê bi çend tiştin wilo ji ê xwe taybet jî xistênê. Ez her tim wisa dikim. Bê wê nabê. Erê. Wek sîr, krêma sîr me min jê rişte ser danî ew danayînin. Wekî din bawer dikim ev jî rûkolayê min di nav zeytê diqeland min ser danî ew bi xwe wek dîkor tê hesêb. Kurî masala xwarinek 9000 sal kevn e li wî welatan yan jî li Asyan taybet bi giştî. Ew hebkî ji bo ku di matmayî nemîne ew birincê nakelînin wek me. Yanî sê rib kelî, ne nîv kelî, sê rib kelî didin. Ew dixwazin tim wilo di devê wa di bişke birinc. Ji ber ew birinc li welatê wa pir taybet e. Ê mem kelandî dixwin, ê wa ew sê rib kelandî divê bê xwarin. Belê, kelek kêm e. Erê kelek kêm e. Erê, noşîcan bi. Firyad û sed ax û eman lê lê ciwanê Em ketin ber êş û bela lê lê ciwanê Firyad û sed ax û eman lê lê ciwanê Em ketin ber êş û bela lê lê ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê lê ciwanê Min daye ber derd û kulan lê lê ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê lê ciwanê Min daye ber derd û kulan lê lê ciwanê Min daye ber derd û kulan lê lê ciwanê. Tu bi xêr hatî Çîmen can. Gelek spas heval sax bî. Berî em têkevin beşê xwe yê hunerî çend pirsin min î xwarinê wilo ji te hene. Bêje. Tu gelkî tenê mayî di jiyana xwe de? Belê ez gelekî bi tenê mame. Ji dema ez bûme xwendevan û ez çûme Helebê ez timî bi tenê bûm, xort bi tenê bûn. Qala xwendina xwe bik te çi xwend, kîjan sal bû? 2007 ez çûme Helebê. Piştî min bekalorya xilas kir li Dêrikê. Ez çûme zanîngeha Helebê, Cama Helebê, min li wê dê zîraet xwend. Piştî min xwendina xwe jî ser xist min xilas kir, min peymangeha Sebah Fexrî xwend ya muzîkê. Pêşî. Çend sala? Sê sala peymangeh. Dirêj kir. Di ber xwendina xwe re min ew dikir. Xwarina gi kêfa te gelekî jêr tê çi û ji destê kê? Prax, ji destê diya min. Dibînim xwarin jê xweştir li cem min nîne. Ez gelek ciha dixwim lê tu bikê nekî nabê weke xwarina dê. Îro tu dibê min çi ji te re amade kiriye? Ez dibêjim belkî te masî tiştnê wilo goşt. Birinc çinê wilo te hazir kiribin? Birinc e bes masî na. Divê goştê de hebê heval. Divê goşt goşt heye. Riyan dûr be. Goşt heye. Çîmen berî ki here vê peymangehê. Belê. Li ser dikê hebû ya tune bû ya piştî ku te xwend tu derket ser dikê? Na ji berî wê jî hebû. Kengî û li ku bû cara yekem? Cara yekem Dêrikê bû, Newrozê de bû. Ez tevlî Koma Cûdî bûm. Kîjan sal? 2003. Sê. 2002, 2003. Ew yekem car bû ez derdikevim ser sahnê. Wê çaxê li Fransa bû. Te xwarin çêdikir. Destpêka Çîmen bandora kê li ser wî hebû heta ku bi vê riya hunerî pêşiya xwe danî? Bi rastî bandora xalê min gelekî li min hebû. Dikarim bêjim te sê behr ez ji wî fêrî muzîkê bûm û strana bûm. Xalê min jî navê wî Ednan Îbrahîm e. Ew jî hunermend e. Ew jî hunermend e li bajarê Qamişlo dimînê. Silavê me jê re Silavê me gelekî ji bo wî hene di rêya rêya vê programê re. Ez gelekî bi wî fêrî hunerê bûm, bi wî fêrî strana bûm. Me karî ez gelek folklor bigirim. Alîkariyekî mezin bi min re kir. Alîkariya herî mezin pişta min gelekî digirt û alîkariya min dikir bavê min jî bû. Bavê min Cemîl. Silavê min gelekî ji bo wî jî hene. Silavê me jî temen dirêj. Lê behra bêhtir xalê min bû. Em bêjin xewnik bû ku Çîmen bibe hunermend ya û jêr wek rêkê bû têr derbas bû. Tu wilo bi armancî çû wê mesela hunerî? Bi rastî di destpêkê de na. Di destpêkê de min hez dikir jê. Min ti carî ne nedigot rojkê bibe armanca min lê min kêfxweşiya xwe tê de didît. Piştî ku ez çûm Helebê min xwend û min peymangeh jî xilas kir bû armanc min re. Bû armanc min re û min her roj ked dikir û xebat dikir ji bo wê ez rojkê bibime hunermend. Ez bawer dikim hinek jê jî bi çavê demekî li te dinarin dibê çîmen demek e wê hatiye wê here. Tu çi dibêjin? Demekî. Tu xwe wilo dibîni? Ez na ez xwe wilo nabînim. Ez demekî çawa wexta ku dema ku stranbêj li haş xwe û karê xwe nebê û her wext stranê nûjen çênekê û li ser staylê xwe nesekinê ew dibê demekî. Lê wexta ku stranbêj berdewamiyê bikê di karê xwe de ez bawer dikim wê ne demekî bê. Wê ji bo her û her bê. Ew ez jî wê xebatê dikim wî karî dikim da ez ne demekî bim û ez xwe nabîm demekî. Tu ti carî poşman bûyî ser vê riya te kirt? Bi rastî na. Ti car ez poşman nebûme ji ber ku ez xweşiya xwe di hunerê de dibînim û ez ti carî jê poşman nabim. Car car meriv dibihîse di warê hunerî de ji xwe ev çend sal ez tê de me vê ket sala pênca. Ez dibînim gelek tenazulat divê bên kirin heta ku yek bigê asta ku dixwaze. Çi di warê jina hunermend de bi, çi di warê em bêjin mêrê hunermend. Te ti carî tenazulat kirine ji bo ku tu bigê armanca xwe? Bi rastî na. Ji ber ku hunermend ev ê tiştê qebûl nake. Lê ev tişt heye ne? Ev tişt heye, ev tişt heye gelek hene. Tenazulata dikin weke te kerem kirî. Lê min na însanên ku bixwaze bibe hunermend divê hunermend bê bi rastî ji dil hunermend bê. Ev şîreta te yî li wa. E. Gava gava ez bêjim mesela wekû nimûne plan ji min re werin deynandin ta ku ji ber ku ez ser nekevim tevî wê ku ez ser ketim Tê wê watê ez hunermend im. Ez ne min kêmasî nekirine bi kesî re heta ku ez gihame vê astê. Ez dibînim gerek yek ji xwe razî bê heta ku bigihê nêrîna min. Carna jê te anî ziman tu dibê mero ji xwe razî bi ji bo mero bigihê vê astê. Îca cemawerî wî wî şaş fêm dikin ku tu ji xwe razî bijî ya dibê. Ziman dirêj yan jî dibê cirayî nexweş e yanî nava bi dû dixin. Tu vê çilo dibînî? Cidabûn navbeyna wî de heye. Niha ez dibêjim ez ji xwe razî me. Nayê wê wata ku ez xwe li te bibînim, ez xwe li hevalê xwe bibînim. Belkî ez pozê xwe ji hevalê xwe hildim, ez piçkekî ev. Te re çêbûyî? Te ti carî wilo kirî? Na, na, ti carî çênebûye min re. Lê razîbûn, yek ji xwe razî bê, zanê çi gavê tavêjê, zanê gihayê çi astê, çi hê pêwîst e heta ku bigihê asta pey re. Lê xwe mezin bikê no. Tişkî şaş. Wilo dilsivik bimîne wek te. Ji xwe xweşbûna wê di kesayetiya de berî hunera te kêfa min ji wê re hat. Sabe heva gelek spas. Spas. Warê sosyal medya. Tu çawa jiyana xwe yê hunerî pêk dibi yan jî bi rê dike li ser sosyal medya? Nerîna te di sosyal medya de çi ye? Bi rastî sosyal medya îro tiştekî gelekî girîng e. Jiyana me ya rojane de. Ji ber ku me ti dikan nînin em karê xwe hunerî bidine xuyakirin. Weke wekî berê mesela ez bêjime te kasêt hebûn difirotin xelkê lê guhdarî dikir, dikirîn. Îro ew tişt nîne. Îro karê me yê hunerê tev bi sosyal medya ve girêdayî ye. Li ser Facebookê, li ser Instagramê, TikTokê wan em karê xwe diyar dikin, rûpelê me yê fermî hene. Û îro roj karê me û şixulê me, emelê me tev bi rêya sosyal medya ye. Tu giringiyê didê. Giring e gelekî jî. Em bêjin bandora wê bi negatîf çi tê kirin li ser miletê me yan jî li ser hunermendê me? Bi rastî her du aliya tê bikaranîn. Aliyê negatîv e jî û aliyê pozîtîv e jî. Negatîv ez bêjime de hemû tişt bûye sosyal medya. Tu kî dibînê telefona wî destî wî de ye û yan Instagram e, Facebook e. Em li ser vê xelekê bisekinin. Tu dibêji me me gelek mijar em yan jî ev mijar me bi gelek hunermendan re vekir. Piraniya hunermenda dibêjin Gogmero herdem beşdar bi ew jî kêmasîk e. Yanî bi negatîf li we li mero vediger wek hunermend. Tu jî bi vê re ya tu dibê na divê mero herdem beşdar bi ji bo mero neyê windakirin. Bi zêdebûn na lê divê hertim tu beşdar bî. Divê tu hertim beşdar bî. Car bi car. Car bi car. Ez nabêjim rojê deh cara te tiştê xwe taylin bikî, tu postin bikî. Lê divê tu qut jî nekî. Divê zêde zêde wext nekevî navbeyna we de. Ji bo tu timê bimînî aktîv û xelk bizanê tu li ser karî hîna. Te behsa sosyal medya kir te got giringiya wê pir e. Ji xwe jê pêv tune ez bawer dikim ji hunermendê me yê Rojava re mane. Li ser ekrana gelkî ne beşdar in. Tu dibînî wek kêmasîkê yî ku di mafê we tê kirin. Bi te jî rûlo ye. Di vî alî de kêmasî çêdibe. Tişta ji hunermendê me Rojava re îro di nav de sêwa de rûpelê wayî fermî ne. Kanalê wan e ser YouTubeê em bêjin Instagramê Facebookê. Di warê kanala de gelekî kêmasî heye. Di televîzyonê de qasda. Televîzyonê de kêmasî çêdibe. Li vir jî li Ewropa bi giştî ne tenê li Elmanya dîsanê jî em bêjin hunermend li paş ma hunermendê Rojava bi taybetî. Ji ber ku her hunermendek her stranbêjek li vir malbatê wa li Rojava ne girêdayî wan e. Ew jî dibe pirsgirêkek Nekaribin gavê xwe pêş de bavêjin. Gelek hunermend gihana vê derê dev ji karê hunerê berdan. Felek dest kuştim çima Xweşya berê li min nema Felek dest kuştim çima Xweşya berê li min nema Serê çendî çend sal e dil bûye barê xema Serê çendî çend sal e dil bûye barê xema Dil bûye barê xema. Tu kê dibînî ku navdar bûyî û gerek ne wilo gelkî navdar bûbaya? Ez nikarim bi nav bikim lê hene stranbêj. Na na bi nav bik bi nav bik. Navekî dua bêj. Berê berê bêj. Nav na. Bêj ya xê. Na alo ne lazim e. Ne hewce min derya ser xwe vekim. Wesatê kurdî ye şêrê min. Kesê ku ji çîmen hez dike. Ji te hez dike ji bo hunera te yan ji bo kesayetiya te? Bi rastî bêh nabêjim bi rastî ya wên hal mixê. Erê erê me ne min negotiye ev 20 sual min negotiye. Kesatiya xwe jî û bi hunera xwe jî. Ji ber ku huner her du divê tu bi hev re bimeşînî. Alî kesayetî ve jî û ji aliyê huner ve jî. Ez bawer dikim her du jî min hene. Hunermendin hene digên wê asta navdarî bes xwe nehêjane kok bikên wê astê di warê hunerî de. Tu çawa dibîni? Hene nav me Kurd? Belê min me niha bersiv da. Nêrîna min de kesê ku bigihê astekî û ser bikevê hêjayê wê astê. Ne ku nehêjaye. Ku nehêjaba nedigihayê de. Kî ne ev kesê te qal dike? Ez nikarim bi nav bikim. Ez nikarim bi nav bikim lê ji ber ku ji min nayê xwestin. Divê tu bi nav bike Kezeb, divê tu bi nav bike. Ji min nayê xwestin ez bêjim ev hêja ye, ev ne hêja ye. Hatî bernameyê divê tu tu bêje. Erê pirsê me ne te jî bersevê bide. Ne ez nikarim her bersivê. Çilo tu nikari? Tu tirsî yanî tu hesaba dikî mesela? Na. Bes ez nikarim dilê hevalkî xwe bihêlim wala dilê yekî bihêlim. Dilê wan hêl te rastiyê bêje. Ne ji min nayê xwestin. Ez ne mamosteyê wa me ser serê wa re bêjim tu şaşî û tu rastî. Bes tu jî îro hunermend dike. Kar bêje. Dîsa jî tevî wê jî ez. Û tu destekê dide ku ew hunera xwe yî xerab dewam bikin û bigên. Nêrîna te de xerab e. Nêrîna min de rastî ne xerab e. Karê ku dikin ku ne serkeftî bê nagihne wê astê. Û ev yek giyan vî navî û û yanî ti karekî ti tiştekî xweş. Hêja ne. Ez nikarim bêjime te filan kes û. Ya ê na te hesaba ji wa dike ti nabêje. Xwedê. Yanî ana hunermend hemî jê hatîn û. Ez ez nehatime vê dê rastî ez ez hevalê xwe bi qeymînim. Kesê ku gihayî astekî helbet hêjayê heta gihayê wê astê. Ez nabêjim te ev hêjayê ne hêja ne hemû hêja ne. Navê yekî bêj. Ez nikarim navê kesî bêjim. Çima? Ne ji min nayê xwestin ez bêjim. Berê tu mecbûr bêjî Riho. Ez ne mecbûr im. Berê tu mecbûr tu hatî bernameyê tu mecbûr bêjî. Na belkî gote gotiba ez nehatibam bernamecê bi rastî. Na va tu hatî tu mecbûr bêjî. Ez nedihatime bernamecê min xwe nedixist ez xwe nakime vî mewqifî de. Hevalê min ê hunermend tev hêja ne û tev cihê rêzê ne li cem min. Yanî giş hevalê te ne. Giş hevalê min. Çi mişkileyek tu navê yekî tenê bêjî. Ji min nayê xwestin ez bêjim. Ez bêjim nebêjim tişkî Ê tu nebêjî û ê di nebêjî kar Bila milet bêjî, bila milet bêjî, bila milet Milet nizane, milet Ez nikarim, ez nikarim wa biqeyimînim bi hunera wa. Erê bes te xwendî dikare biqeyimînî. Çi qasê min xwendi bêjî. Ez ne berpirsyarê wa me ev hêja ye ne hêja ye. Ana tu nexwendevan ba me te nedigot. Te pêşî ve bigota min rastî ez ne mecbûr bûm werim vê programê. Ne tu va te hat Dilê xwe ji min negire lê ez ne mecbûr bûm. Na ez dilê xwe nagirim. Ez ne berpirsyar me hunermenda me Azad. Ez ne berpirsyarê hunermenda me û ez û kesê ku dikê ji xwe re dikê baş xirab Min ji te kir ji ber ku tu xwendî tu kare biqeyimînê min ez nikarim. Ez ne hunermend. Ez ez dikarim kar biqeyimînim ez nikarî biqeyimînim. Ez bêjim me te kar baş e ne baş e lê ez bêjim ew xirabî aliyê hunera kurdî de kiriye yan nebaşî kiriye ev ne karê min e. Ev ne karê min ez nikarim xwe bêxim. Ew navê yekî êk xerabî êk xerabî navê yekî çî men? Ez nikarim navê kesê bêjim Azad. Çima tu nikar? Heval te te ne wilo gotibû min rastî. Şîv ev ne şîv û huner e. Ê ne dîsa jî me şîva xwe xwar Me şîva xwe xwar destê te sax be. Pirs dike û tê berseva me bide û em digihên dawiya xeleka xwe yanî ev pirsa me yê dawiyê gok em ji te dikin. Bersiva min min ji we re got min zelal kir bi rengekî gelekî baş. Çima tu nikar bêjî? Ji min nayê xwestin ez bêjim, ji min nayê xwestin ez bêjim. Ez ne bavî wî me heta ez bêjim ê de filan tiştê bike filan tiştê neke. Ê madê tu hesaba ji wa dikî. Ez hesaba ji wa re nakim, ez hesaba ji xwe re dikim. Nexwe? Ez ne mamosteyê me ser serê wa re ez filan tiştê hûnê bikim filan Erê bes tiştê te hûn ji wa nakim. bêtir xwendî gerek tu Çi qasî min gotina te li ser xwendibê, wa hebe. çi qasî min xwendibê ez ew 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 mafê min nîne ku ez bêjim ev filan kesê nê ne hêja ye û ev hêja ye. Te ez anîme şîv û huner em parêk nan bixwin Me û em tiştek çend strana ji te re, tenê ji te bêjin. re Ez bê. nehatime vê dê dev bavêjime kesayetiya. Filan keso strana dibêjî ne hêja ye. Filan keso hêja ye. Te çîmen aniyê, te nas kir bes te lazim jê re gotiba ya bername wilo wilo yê. Erê min çîmen aniyê bes wê yani min got pirs hene wê Erê bersiva me divê bide. divê bersiva xwe bide. Ê divê tu bide. Na hûn ê qusura min efû bikin ev ne karê min e heval. Ez nehatime vê dê kesayetiyê hevalê xwe bêjim ev hêja ye ev ne hêja ye. Na tu tu pê kesî nayêşînî. Na na tu ez hunerê ez nabêjim vê gotinê. Ez xwe pê dêşînim ez kesî re nabêjim vê gotina hinê. Te pêşî bigota min ber programê min bi vî awayî ye ez rastî nedihatim programê te. Dilê xwe negire lê ez nedihatim. Min te wek yek akademîsyen anî. Çi qas ez akademîsyen bim jî ji ne mafê min e ku ez dev bavêjime kesî. Ev hêja ye ev ne hêja ye. Yaw divê tu bêj ez nizam divê tu bêj waw. Na azad. Na divê tu bêj. Xwe aciz neke lê tê qisûra efû bikê. Na xwe aciz nake bes divê tu bêj. Tê qisûra min gelekî efû bikê. Tu meqresiyê dikişîni. Na na ez meqresiyê nakişînim ev ne şixulê te ye dûvre azad. Çima ne şixulê min ez derhênerê vî bernameyê. Ez roja ewil de heval min re daye standiye. Ez nizam esan tu misawirî. Muxric e ew çiqasî muxric bêjî. Çiqasî ew derhuner e ew. Te negotiye min ev tişt ev pirs ji min nekirine. Erê negotiye min tamam tu dibî heval hatiş kerema xwe tê bersivê bide. Ez wilo dixwazim. Na ez bersivê nadim. Ez bersivê nadim azad. Na tê bide. Ez bersivê nadim û Ev jî pirsek ji pirsê me yê ku bernameyê. Ez bersivê nadim. Min bersiva te da bi rengek zelal heval. Fêm bike ji min. Min bersiva te da bi rengek zelal zêdetirî wî ez nikarim tu gotinê dî bêjim. Erê te bersiv da bes te min ne bi rengekî xweş da. Me bi rengekî gelekî gelekî bi rêz da ez zêdeyî wê nikarim tu got nabêjim. Ji bayê rêzê derkev piçekî. Ez nikarim. Erê. Ez ne wilo mezin hev dikin ê xwarinê çê dikin. Min rexn kir. Ez rexnê dikim. Erê bes em jî karin nava bêjin filan kes em di warê xwe di wesatê xwe yî. Tu karê bêjî bes ez nabêjim. Ya ana te çima yanî bernamê? Hê min weke akademîsyen saet ji ber ku nîro dem tewirînin û heta dayî ji ber ku ji ber ku ez insanekî ji hunerê fêm dikim û ji exlaqê hunerê fêm dikim, ji hevalê xwe fêm dikim, ji karê hunerî û çanda hunerî hevalê te ma ez va zimandirêjiya li kesî nakim. Na ev dibe zimandirêjî heval. Ev dibe zimandirêjî. Belê ev zimandirêjî wexta ku ez bêjime filan kes ne hêja ye gihaye vê astê. Na hêja ye û ne hêja be ne digiha vê astê. Te ti carî zimandirêjî nekiriye. Ez zimandirêjî kesî nakim, çima ez ê bikim? Erê çi mişkilê tu bersivê bidî ya çi? Min bersiv da. Te te bersiv nexweşik dayî tê bersivê bide. Da, min bersiv Tê nava bêje. Ez nava nabêjim az. Na tê bêje. Na ez nabêjim. Na ez nabêjim û û û go programa me wilo dewam kî saeta xwe xweş ez nema dikarim programê dewam. Na kezebam tu mecbûr berdewam te hatiye. Na na ez hatime bes ne ji heqê te ye got bêjê min filan keso biqeymîne û bêhvan keso biqeymîne. Ez nehatime vê derê ji bo tê. Navek wexta ku ez navekî dibêjim mana tu wexta ez navekî dibêjim tê wê watê ev însanê hinê nehêjayê vê tiştê. Belê ez nabêjim Azad. Na tu mecbûr î bêjî. Na ez nehatime vê derê bêjim te filan kes û nehêjayê bi we stran bêj. Yanî bes tu hatî çend gotina bêj û tu strana bêj û tu here û şîva xwe bixwe tu here. Wilo ji min re hatiye gotin. Wilo ji te re hatiye gotin. Êne ne sincê te sincê heval e. Sincê heval e. Heval te jî yanî ke ke tamam tu jî ke hevalekî nêzîk ji me lazim tu alîkar bû tu ev bername tiştekî yanî tu dawî bike. Ez alîkar bûm. Ez alîkar bûm heta astekî zêdeyî wê ez nikarim. Ez hêvî dikim hûn vê evê pirsê yan biguhere yan jê xilas bike bir programê. Ez rastî nikarim wilo kemlînim. Te pêşî ji min bigota rastî ez nedihatam. Qusûrê efû bike lê Ya tu dibêjim te. Ya tu hesaba dikî ya Na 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 ez na azad azad ez ne ditirsim û ne ez hesaba ji kesî re dikim camê re hemû hevalê me ne rêz û îhtirama min ji hemû re heye lê ez nehatime vê dê karê xelkê biqeyimînim. Ez ne berpirsyarê wan me. Min bersiva xwe da. Min bersiva xwe da. Zêdeyî bersiva xwe jî ez nadim. Bersiva hûn dixwazin, tu azad dixwazin ew bersiv cem Nerîna te yê, yanî nerîneke tê bêjin ne. Min nerîna xwe got. Ez nêrîna we nabêjim. Ez nikarim navê hunermenda bêjim. Ez ê çima navê wan bêjim? Her însanekî hunermenda di rêya wî heye, cumhûrkî wî heye. Çîmen yanî navik bû, me got bêj. Tu nabêjî. Te xeleka me giş bûngê hev xist, Na, got tu navekî nebî. we xeleka xwe navgê hevdû xist. Min bersivê xwe dan bi rengek zelal û û min rêz ji her kesî re heye, min ji we re jî heye. Lê ez nehatime vê dê bêjim filan kes û Hemû karê ne hunermendê baş. bûn mêvanê me pir bersiv dan. Çîmen bes navekê tê bêje me bernama xwe bi xilas kin me temam dibî rihê me. Ya Azad niha tu ji xwe re naseknî? Ya navekî tenê bêj û Tu nava tu nava nabêjim ji te re. Çima tu nabêjî? Nabêjim ji te re. Çima? Tê çi ke? Na xilas hew hew delalê min xilas. Pirsê me dawî mayî û me bigihîne. Mala û ava na na Azad Azad delalê min. Karûnê. Bêhtir em dilê hevdû nehêlin. Mala we ava saeta we xweş. Ya navek bû te nego navekî bêj. Ez tu nava nabêjim. Çima? Tu nava nabêjim xilas. Ez nehatime vê heval ez nehatime vê ez ez. Erê mesela tu ji wa tirsi çî? Ez natirsim ji kesî. Lê ez na azad xilas heval mala te ava saeta we xweş. Xweş kerema te xweştir. Karûnê ka ji birê xwe bes karûnê ji kerema te re. Çênabê ez. Erê karûnê bêna xwe. Ez rêzê negrim li hevalê xwe wa. Erê çîm ez divê tu navekî bêjî. Ez ti nava nabêjim. Çima? Ez ti nava ez nehatime vir nava bêjim. Nexwe? Ez hatime behsa hunerê bikim. Ya heval ma te jêr negotibû yexî ma ne sed carê ez te bêj mêvana re bêj. Pirs, Min jêr gotiye û bersivê xwe bide, çend pirs in? Yaw navekî bêj navek tenê yaw. Çi mişkîla te heye? Azad. Bêj kerem bik. Delalê min mala te ava, saeta xwe xweş heval. Xwezî pêşî te bigota min bi rastî ez nedihatim ez nedihatim programê. Bersiva pirsê me bide. Ez ê bersiva pirsê te bidim bi dilfirehîkî mezin jî. Ev jî yek û yek ji wan pirsa bû. Ev ne ev ne bersiva me bersiva xwe da min rêz ji bo her kesî jî heye lê tu bêjî min ka bi nav bike filan kes û bêhvan kes û ez nehatime wilo bêjim. Yani tê wilo bi dawî bike bernameyê. Erê bername cem bi dawî bûye. Çima bi dawî? Na wilo çênabe. Xilas bû bersivê xwe te kirin. Xwezî te ji min re bigota min ji Hanover rê nedigirt heta Dortmundê ez werim evê ez werim bêjim filan kes û hêja ye û filan bêhvan kes û ne hêja ye. Yaxî saet heta xweş temam tê li hatina xwe ji me bike minet. Ez li hatina xwe li we nakime minet lê lê gereka hûn jî rêzê li yekî bigirin hûn rê jî rêzê li min bigirin. Erê sîstema bernameyê wilo ye. Sîstema bernamcê wilo ye ez nikarim vê bernameyê. Na tu mecbûr bi derho. Her kesî Ez hêvî dikim xeleka min tev jî rake tişkî belav jî neke. Ya temam em ê em ê rakin em tişkî dernaxin. Ez kar kamerê binir. Evê qêsî henekê ku ter kir mamoste tê qisûra me efû bike. Ev saeteke hûn ketine qirka min de û kenê xwe min dikir. Yaw yaw tu ehle hunermend î. Tu hunermendekî hêja yî, tu xwedî qedrê xwe yî.